Gotibû şertê duayê çi ne ku dua qebûl bibe? Şertê ewil dibe ku xwarina me, vexwarina me, cilê me, çekê me, cilê me ji helaliyê bin. Xwîna me, goştê me heramî ketibê nav de duayê me qebûl nabin. Cila li ser min heramî bê nabin. Şertê ewil dibe ku helalî di nav goştê me de bê. Ya xwîn û goştê me hemû heramî ye. Yan faîz nav de heye, yan dizî tê de heye, yan hîle di nav de heye, me bi hîla pere qezenç kiriye, me bi faîzê pere qezenç kiriye. Yan jî ez hosta me, ez hostayê dîwara me, ez yê sewaxê me, min çûwe li Marmarîsê li Bodrumê otêleka got tê de rût û tazî û qumar û îçkî û fehşatiyê werê kirin li ber wê pîlajê min otêlek çêkiriye. Ez hosta me, min li wê dirê şixulî me. Ew perê ku ji wir bênim ew pere heram e. Ez pîmapencî me, pîmapen. Ez cama çêdikim. Ew otêla wê dirê, ew banqa wê dirê û ciyê faîzê ew otêl, ew dîskotê bakine min got were cam û pencereyê me, derî û pencereyê me girê dan. Min ji wan re derî û pencere girê dan. Ew ji min re heram e. Ez qilîmacî me, temî Hatin min çû ew banqa yan ew pavyon û dîskotê dera ku heramî tê dide kirin ew otêl min çû qilîmayê wa sîstema qilîmayê min girê da. Heta di wir de guneh werê kirin li ber wa qilîmaya ez şirîkê wî gunhî mam. Wiha reng e yanî. Ez tesîsatê avê girê didim. Wê otêlê bakire min got ka were tesîsatê avê girê bide, ava vê otêlê girê bide. Ya vê dîskotê, vê gazînoyê, vê barê, vê duyun saloniyê ava wa girê da. Ez ceyrancî me, min hat ceyrana wa girê da. Min ceyran kişand vir de dira din de sîstema ceyranê min çêkir. Ez şirîkê wî gunhî me. A, ê ew perê ku min kişandin heram e. Ew perê ku min ji wê dê standin heram e. Ez ê werim bidime zarokê xwe. Divê ku ji helalî bê. Malê heram ê diziyê, ê faîzê, ê filan, ê bêvan nekeve nav xwîna min. Ya di dua divê ku em wextê ku me dua kir em ji Xwedê bixwazin û mîjiyê me hişê me li ser wê xwestinê bê. Şertek şertê wê divê ku em ecelê li Xwedê nekin. Çawa ecelê li Xwedê neka? Yanî te tiştek ji Xwedê xwest, ecelê lê neka. Ecele çawa ye? Tê carna wilo xelk dibêjin ya dibê em dua dikin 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 û duayê me qebûl nabin. Wala ez dua dikim jî duayê min qebûl nabin. Ava weke tu ji Xwedê tu ecelê dikî tu dibê zû çêbika. Ha ava gotin dibê wala min dua kir û duayê min qebûl nabin. Yanî te Got wilo bêje ji xwe qebûl nabin. Û hê gelek şertê wê hene niha nayêne bîra min hemû ê got hatine bîra min min ev gotin. Ya faîz heram e bi çi hawayî bê bila bê heram e. Êdî min behsa banqa kir wê roja hejî vîdyoke min hebû behsa banqa. Ê dibê mana xwe mecbûrî meaşê me li banqayê tê razandin Ez li wê fabrîqê, li wê şirketê dişixulim. Şirket meaşê min li wê dê dirazênê. Ez jî herim perê xwe ji wir bikişênim mana xwe heram e? Na! Em ne behsa te dikin. Ji te re ne heram e. Xwediyê şirketê patron nayê bi dest pere nadê te. Pere nadê îşçiyê xwe. Li wê dê li banqê dirazênê û dibê de herin ji xwe re bikişênin. Ew ne guneh e. Yan jî niha ez ê perena tî li wê dirê, ez ê perena şênme ser hesabê te, tê şênê ser hesabê min. Ez perê min te ne, ez dixwazim perena ji te re bişênim, te dixwazê perena ji min re bişênê ser banqê. Ew ne heram e, ji me re ne guneh e. Lê ê ku di wir de dixebitin û dişixulin û alîkariya wê dikin û katibtiya wê dikin û dinivîsênin û xizmeta wê dirê dikin û wê dirê paspas dikin û çayê ji wan re tênin û qilîma ji wan re girê dana û yê ku hatî masa wa Lev rast kiriya û ew dewleta ku ji wan re ruxset daya, izina wê daya, ew hostayê ku tê de şixulîne di wê bînayiyê de, yê ku cêrana wê kişandiye, yê ku ava wê kişandiye, yê ku bîlgisiyarê wê lev edilandina, welhasil yê ku heme teliya wî tê de be hemû şirîkê wî gunî ne.